Wek heval dizanin ev e 16 roje gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî ji ber dorpêçên ku ji alî hikûmeta Iraqê ve dixwastin derdora wargehê bigirin, sîm, kule yan jî xendekan bikolin û derdorê wargehê pîrengî îzole bikin, hewldanek ya dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê pêk hat. Tabii ev hewldan ne ji nuh de hatibû rojevê, qasî du salan e di rojeva hikûmeta Iraqê de bû. Bi zextên dewleta Türk û hinek hêzên herêmî yên wek Mala Barzan dixwastin wargehê bêxin dorpêçê bi konsepta girêdayî tev yanî îro li ser tevgera azadî didin pêkanîn wek xalekê sereke jî wargeha Mexmûr yanî girtibûn dest. Dixwastin wargeha Mexmûr jî yanî bi vê konseptê ve bêxin ewdêkî yê êrişkariyê û wargeha Mexmûr bilav bikin. Tabî vê jî dixwastin hikûmeta Iraqê jî bikin şirîkê xwe. Heta radeyekê hikûmeta Iraqê jî yanî beramberî van zextan bê helwest ma. Mirov dikare bêje hinekê yanî beşdarî vê konseptê jî bû. Gelek caran me li gel wan hevdîtin çêkirin bi berpirsyarên wan ên ji mihaciran berpirsyar re me hevdîtin pêk anîn. Me daxwaz û bendewariyên xwe wek wargeh me jê re anî ziman. Heta niha wek wargeh derbarî Iraqê de yanî tu helwestekê me yê nerînî derneketiye pêş. Ji ber wê zextên ku îro dewleta Türk û bi hevkariya Mala Barzan li ser we tê pêkanîn, em dixwazin hûn dest vê karê hev berdin. Dora me dorpêç nekin, yanî me wek zîndanekê servekirî, yanî wek mirovên ku sûcdar, sûcbar, yanî metirsîdar ji bo herêmê nebînin. Me heta niha li beramberî kesê tu nêzîkatiyekê xirab ku ji me bêzar bibe, ji me aciz bibe yan jî helwestekî me ya nerînî derbikeve pêş neketiye holê. Lê rastî jî guh nedan vê ewdiyê, vê helwesta me, vê nêzîkatiya me. Herî dawî di bîstî meha Gulanê de yanî xwestin bi cêşê, bi polîsên xwe, bi hinek ez dibêm erebeyên xwe yên zirhlî derdorê wargehê dorpêç bikin û hinekî bi zulmî yanî wisan bi tedayî bixwazin derdorê wargehê dorpêç bikin û ew bernameya ku danîn pêşiya xwe vê bernameyê pêk bênin. Lê ez barim yanî gelê Iraqê jî, hikûmeta Iraqê jî yanî gelekê xwedî karakterek çawa ne, dîroka we boriya we çawa ne, çawan hatiye vê merhelê, di merheleyên çawa re derbas bûye, yanî kêm zêde sankî zêde xeberî we ji vê civakê tune bû. Yê civak helwestekê bi wî rengî raber bike wê nehêle kes teşebîsî îrada wê, teşebîsî rastiya wê, teşebîsî heqîqeta wê wê bike. Ji ber wê gelê Mexmûr rastî jî vê carek din çawa di boriya xwe de raber kiriye, di roja me îro de jî raber kir. Heta radeyekê hişt ku dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê gav paş da bavê, yanî fêm bike ku vi rêbazê he nikare îrada vê civakê bişkêne yan jî bibe amira pêkanîna bernama dewleta faşîst yan jî hevkarî û mala Barzan. Yanî mirov dikare bêje vê rewşên dawî de hinekî guha qenaetekê pîrengî. Tabî ki eger guhaya qenaetekê pîrengî jî yanî mirov elbette destpêkê jî me got tu helwestekê me li beramberî dewleta Iraqê tu nebû, nêzîkatiyekê me jî yanî wek em bêjin em ê bi Iraqê re dijberiyekê raber bikin û nexweşiyekê derbêxin wek gelê Mexmûr jî helwestekê me wî rengî tu nebû. Feqet carek din yanî israrkirina vê yanî hişt ku hinekê heta radeyekê hinek alozî jî rû bidin û ev alozî jî di navbera me û hikûmeta Iraqê de hinekê bibin kêşeyên nebaş û dewleta faşîst û ez ê bêm hevkarên wî jî yanî bikaribin jê sûd bigirin. Herî dawî yanî hevdîtin li Bexda çêbûn, bi heyetên wan yên koç û koçberan re çêbûn. Mirov dikare bêje. Di navbera me û wan de tensîqê karîn bêjin çêbû. Feqet wê ev tensîq û ev hevkarî yanî ev hev hatin wê di jiyanê de di pratîkê de demê pêş wê çawa rû bide wê rojên pêş yanî hinikê derbikeve zanînê wê pratîka xwe demê pêş wê derbikeve holê. Ji ber wê em vê minasebetê Me yanî gavek wan pêş de avêtin, me jî gavek avêt. Wan cêşên xwe hinekê ji derdora wargehê heta radeyekê dan paş, me jî heta radeyekê ew çalakiyên xwe yên demokratîk, yên mirovî, yên parastina mafê xwe me dan rawestandin. Lê em vê carek din dibên, eger her kî hêz be bila bibe, her kî hikmet dibe bila bibe, Eger bixwaze bi îrada vê civakê bileyze, vê îrada vê civakê ji tune ve bê, hema bêje ez ê têgihiştina xwe, zanabûna xwe yan jî biryara xwe li ser vê civakê pêk bênim, bisapinînim, wê hemberî wê îrada vê civakê di pêşeroja û paşeroja we de çawa hatiye raberkirin, vê di roja me îro de jî bê raberkirin. Em vê bi yanî bi aşkire, bi vekirî ji raya giştî û çapemenî û hikmeta Iraqê re jî dibêjin. Hîvî dikim bi zimanekî xweş, bi diyalog, bi têkilî, bi peywendî çêkirinê yanî em vê pirsgirêkê çareser bikin. Daxwaza me jî ew e, ez barim Yanî vê berxwedanê wan jî têgihişt ku wê bi tu nêzîkatiyek din wê nikarin wê biryarê xwe bi cîh bênin. Bi dixwazim vê jî bêjim, tavî hem berxwedana Mexmûr hem berxwedana seranserî Kurdistanê û ji derveyî Kurdistanê jî tavî bû îvmeyek, bû hêzek, bû piştgiriyekî xurt. Ji ber wê bi navê gelê Mexmûr Taybet gelê me yê Rojavayê Kurdistanê, gelê me yê Başûr taybet herêma Germiyan, tevgera yanî partiyên siyasî yanî wek Tevgera Azadî, wek YNK, Yekîtiya Nîştimanê Kurdistan, wek Goran yanî xwedî helwest bûn beramberî vê nêzîkatiya dewleta Êraqê. Carek din saziyên me yên sifîd yên Ewropa, gelê me yê Ewropa yanî ji bo xelkê Mexmûr rastî jî derketin kolanan û berxwedana wargehê piştgirî kirin û ji wargehê re bin pişt û pal. Bi vê minasebetê em spasiya wan hemiyan dikin. Ji niha pê de jî ji bo em bikaribin beramberî hêzên Xêrnexwaz, hêzên ku dixwazin zulmê li ser kesên mazlûm, civakên mazlûm pêk bênin, wê her tim helwestekê bi wî rengî ya netewa Kurd, ya miletê Kurd, ya qeymê Kurd wê bê pêşwazîkirin. Ev cihê şanaziyê ye. Pêwîst e em vê helwesta xwe her tim li hemberî van dijminan, hemberî van xwînmijan, taybet dewleta faşîst ya Tirk û mala Barzan bidin raberkirin, pêwîst e helwesta me di vê milê de zelal û piştevaniya me vî rengî xurt be. Vê minesebetê em carek din dibên wê serkeftin ya gelê Mexmûr be. Ti kes wê nikare îrade gelê Mexmûr wê bişkêne û wê gelê Mexmûr her tim Hêza ku ji rêberê xwe girtî, ji hereketa xwe girtî, ji peqlewanên xwe girtîn, wê ew hêz her tim wê zindî be, wê her tim bibe îrade, wê her tim beramberî neheqî û bêmafiyê wê bibe hêzekê li pêşberî wan. Bi vê minasebetê carek din spasiya hemû çapemeniya azad dikim. Bijî.